Festîvala duyemîn a Çanda Neteweya Demokratîk îro di bin dirûşmeya Bi pirrengiya çandên me em ê Sûriyeke demokratîk ava bikin li bajarê Amûdê hate lidarxistin. Pêkhateyên herêmê yên ji Kurd, Ereb, Ermen, Suryan û Çerkez beşdarî festîvalê bûn û berhemên xwe pêşkêş kirin. Qada ku felsefa netewa demokratîk şîrove dibe li ser vê qadê, ji ber ku li vê derê hemû netew, hemû gel bi çanda xwe, bi fikrê xwe, kultura xwe ku îro li vê qadê bi hev re jiyan dikin bi wekhevî û pirrengiya xwe. Parastina çandê em dikarin bêjin ku tekoşîneke rojane ye li hemberî zihniyeta desthilatdariyê, li hemberî zihniyeta ku Bêbawerî bi hem bi rola jinê hem bi hemî çandê ku yê ku di hundirê wê civakê de jiyan dikin ya ku binpê dikirin. Ji ber vê yekê jî parastina çandê em dikarin bêjin wek tekoşînek rojane ye ya ku meriv dikaribê li hemberî vê zihniyetê jî tekoşîn bike. Bêhtirî xwe jî wek jin ya ku ev çand parastiye bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi dîroka xwe ya ku heta niha bûbû wek hafîzakê ji vê çandê re wê rola wê sereke hebû ku parastina vê çanda xwe bike. Festîval rastî eleqeyeke germ hat û hemû beşên civakê pêşwaziyên xurt lê kir. Gorî vê demê mehrecan li gurê Moza tê çêkirin. Yanî yanî Kurd bi erkê xwe re bûne vê dekê mesela çanda xwe, filiklorê xwe, adet û teqalîdê xwe, cil û bergê xwe, xwarin û vexwarina xwe, Ereb jî çanda xwe, filiklorê xwe bi xwarin û vexwarina xwe, cil û bergê xwe, bi muzîkê xwe, govendê xwe. Em hatine vê dekê, çi ermen be, çi siryan be, çi kurd be, çi ereb be, em hatine vir çanda xwe pêş dixin. Rabê tûrasê xwe nas nake, kurdîtiya xwe nas nake. Em kurdîtiya xwe bi va tûrasê xwe, wextê ev tûrasê me jî nebê em xwe nas nakin. Ez dixwazim ev cêhlê nû, ev cîlê nû vên medresa de werin tûrasê xwe bibînin, kurdîtiya xwe nas kin. Pîrkê me, diyê me, bavê bavê me çilo em mezin kir, çilo dieyşîn. Em dixwazin wan em jî zanibin ew çilo dieyşin, em jî Wextekî em wilo bieyşin. Ez ji ber wilo min ev firaxê xwe anîne ez ji gundê me şoqê me û. Li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çalakiyên çandî, hunerî, folklorî yên cuda cuda tên lidarxistin û çanda bi hev re jiyanê geştir dibe.